Merhaba. îro panzdeh gulanê hûn dizanin roja zimanê Kurdî ye. Lê li ser vê mijarê ez çawa difikirim hûn dibînin. Her roj roja zimanê Kurdî ye. Firat Ceverî li ser panzdeh gulanê roja zimanê Kurdî dibêje ku min sala heştî û heftan de berê xwe da Sûriyê da ez hemû hejmarên hawarê peyda bikim û ji nû ve bigênim Kurdan. Havar di panzdeh gulana sûd û duan de li Şamê derketibû. Me jî di panzdeh gulana nod û heştan de li Swêdê derxist. Armanca me ew bû em wê rojê bikin roja zimanê Kurdî. Ev roj bû. Li we pîroz be. Hûn li hêlê çepê yekemîn hejmara hawarê dibînin. Hem bi zimanê Kurdî hem jî bi zimanê Fransîzî derketiye. Li hêlê rast jî Celadet Alî Bedirxan ku hawar ew derdixist li ser hejmarê yekemîn nivîsandiye ku hawar hat hawara me. Hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re rêya felat û xweşiyê vedike. Her kesê ku xwe nas dike dikare xwe bide naskirin. Hawara me berî her tiştî heyîna zimanê me dê bide naskirin. Lewma ku ziman şerta heyîna pêşîn e. Celadet Alî Bedirxan Hawar hejmar 1932. Hûn dibînin orijinala kovara hawar li pêşverî ve ye. Yekemîn hejmara ev yên ku hûn dibînin. Çi dibêje? Armanc awayê xebat û nivîsandinê hawarê. Hûn dibînin min ev der heta vir xwand. Paşê jî dibêje Celadet Alî Bedirxan hawar ji pê ve bi her tiştî ku kurdanî û kurdîtî pêbendewar e dê mijûl bibe. Tenê siyaset jê dûr e. Xwe naxe siyasetê. Hawarê siyaset ji civatên welatî re hiştiye. Bi siyasetê bila ev mijûl bibin. Em ji divarê zanîn, huner û sohbetê de dê bixebitin. Me îro panzdeh gulanê da roja zimanê Kurdî da kovara hawar nas kir û Celadet Alî Bedirxan kovara hawar panzdeh gulanê da 1932 de derxistiye.